Ev nimêj bi zimanê aramî wek zaraya Pêxember Îsa kurê Meryem tê xwendin li Dêra Suryanên Erthodoks li bajarê Serêkaniyê ku tê de Xiristiyan wek pêkhatiyek bingehîn tê naskirin. Sê dêrên Xiristiyana li bajêr hene, ya Suryanên Erthodoks, Suryanên Katolîk û Ermenên Erthodoks. Û hebûna van dêran vedigere sala sihî ji sedsala bîstan piştî ku dewleta Osmanî fermana Xiristiyana rakir. Di sala 1915 an de ev pêkhatî ji Çiyayê Bakur daketin bajarên Rojava wek Serê Kaniyê û Dirbêsî û Amûdê û bajarên dîtir. كانت هذه المدينة مركزا لأبرشية كنسية. Ev bajar navenda Ebreşiyê bû. Li vir zanîngehek Siryanî hebû û em ji bîr nakin ku Siryan beşdar bûn di şaristaniya vê herêmê de. Gelek pirtûk wergerandin ji Îgrîkî ta Siryanî û piştre bo ew zimanên vê herêmê û Siryan di gelek meydanên zanistî de hebûn. Di salên dawîn de hejmara Xiristiyanan li Serê Kaniyê gihişt bêhtirî 200 malbatî û herdem koçberî li ba wan hebû û niha pir kêm bûne, nexasim piştî derbasbûna komên çekdar ji bajêr re. تاريخ السيف التركي الهجمة التركية البربرية الوحشية. Piştî êrişên Tirkan ên berberî bi ser miletê Xiristiyan de, malbatên Xiristiyan ji Mardînê, Wêranşehir, Elazix û Tor koçberî van bajaran bûn. Ji ber ku Serê Kaniyê yek ji kevintirîn bajaran bû, koçberên Xiristiyan li vir danîn û ji vir çûn bajarên din. Her wiha di demekê de nîvê xelkê bajêr ji Xiristiyanan bûn. Di bûyerên tehl de yên ku li ser bajar de hat, xelkên Xiristiyan koçber bûn. Em nêzîkî 200 malbatî bûn û niha tenê em dora 20 30 malbatî mane. Û piraniya van malbatan xort û keçên xwe wenda kirin bi koçberiyê. Vê gavê her malbatek du sê kes tenê mane. Li kêleka vî hîmê reş, komên çekdar mayînek danîbûn di cenga 15 rojan de û kesên Xiristiyan matmayî mabûn li ser çawaniya karên wan çekdara. Her wiha bersiva wan ji me re ev bû li ser rizgarkirina şervanên Kurd ji dêra wan re. جرس الناقوس الذي قرعه اليبكة. Dema ku endamên YPG naqûsa vê dêrê lêdan, dengê wî zingilî bo me wek vexwendinekê bû ku em li ser vê xakê berdewam bin di jiyana xwe de. Û ew helwest hêrs û hêz û vîna mayînê bû bo me pêşkêş kir. Eger ne ji keda şervanên Kurd ên YPGê ba, vê gavê tu kes ji ola Xiristiyanan ew ê nemaba li ser vê xakê. Pêkhatiyên Xiristiyan îsal jî kêf nakin û tenê cejna jidayikbûna Hezretê Îsa bi nimêjê vedijînin. Xiristiyan bandora wan ya şaristanî di dîroka herêmê de diyar e. Nexasim li Serê Kaniyê çi dîroka wan ya pêşîn yan jî di serdema ku em tê de ne ku piraniya wan sinetkar bûn û Kurdan ew sinet ji wan wergirtin. Her wiha herdem ew bi aramî li gel hemû pêkhatiyan dijîn û xwe dûr dixin ji nakokiyên siyasî û tenê hewl didin ku hebûna xwe biparêzin. Azad Waşûkanî Orient News, Serê Kaniyê.